حفظ دلê wî ji hêlekê ve rihet bibû, zelal bibû bê ji bo çi ew girtine. Xwedê ew strandibû û kesî bêbextî nekiribû histê wî. Lê tuma ew xwestibû eziyetê. Niha li vêya difikirî bê ew ê çawa karîbû xwe ji vê kirina tuma paqij bike û ji nav lepên mîr rizgar bibe. Ew anîn hinda hefsa kevnar ku sembola hêz û xezeba mîrê botan bû ku mirovan hefsa xwe jê dikir. Destên wî vekirin û ew anîn qawişekê. Bi ketina hundirê qawişê re ji kesên girtî re got Esselamu Aleyküm. Ji nav girtiyan hew çend kesan silava wî lê vegerand û gotin Aleyküm selam. Esselamun Aleyküm, Aleyküm selam. Ji bilî wan kesên ku silav lê vegerandibûn yê din tew xwe tev nedan û wek ku deng neçûbê wan tev digeriyan. Hinekan lingê xwe di ser hevdûrê avêt dibûn, hinekan stranên xwe digotin, hinekan jê çîrokê xwe digotin. Hinekan jê dîlokê xwe digotin, hinekan ji wan 10 salan di hefsê de bûn, hinekan 15 salan tê de bûn. Serê wan tev li hev bû, tiştek ne li ser bala wan bû. Kî hatibû kî çibû guh nedidan tiştekî. Loma silava feqî jî lê venegerandin, feqî li ber vê rewşê ket û got gelî camêran, ka binerin aniha bila heçî ye fileh û yê ji olên din rûnin û yê misliman bila ji kerema xwe re rabin ser xwe. Gava feqî ev tişt got hemû kesî bala xwe da wî, fikirina ku ew ê beratek pêk were û ew ê ji vê zindanê xelas bibin, bi carekî re hemû bi hev re rabûn ser xwe. Bi tenê heft zilamên ku êzîdî, fileh û cihû bûn rûniştîman. Hefsa cizîra botan jî wek bajarê wê ji her olî kesên girtî lê hebûn. Çawa ku emir û fermana mîrê botan fileh cihû û êzîdî li bajarê hebûn û bi aştî jiyana xwe didomand, di vê hefsê de jî rewşa wisa bû. Gava ku feqî dît heft zilam rûniştinman û ranebûn, ji kesên misliman re got gelî mislimanan. Kesê mislimanan gotin belê kerem ke ev kes hesên êdî fileh û cihû di dînê xwe de ji we çêtir in. Çima ji we çêtir in? Binerin, filetî, cihûtî û ezîtî li ser xwe qebûl kirin û ranebûn. Lê hûn rabûn. Eyn efû û berat jî tê de bana. Lê de bana wan carekê ola xwe qebûl kirine. Ranebin û dibêjin bila em fileh cihû êzîdî bin û em ranabin. Vêya qebûl kirine. Di îcar ka mislimantiya we li kuma. Min silava Xwedê li we kir, wez silava Xwedê li min venegerand. Gava ku min got heçî kesên mislimanan bila rabin, hûn pê rabûn ji we heye ew mislimantî vê gavê bi kêrî we bê loma hûn lê xwedî û derdikevin. Li hember van peyvan feqî hemû şaşman. Li hember van peyvên feqî hemî şaşman. Gotin di ez benî, qusura me efû bike, serê me tev lê heve, hişê me ne serê me ye. Li vê derê me xwe jî ji bîr kiriye. Loma me silava te venegeran. Feqî got baş e, kî ji we li mêj dikin? Di nav ew qaskerî de hew du kesan heban li mêj dikirin. Feqî got çawa hûn li mêj nakin? Mane li mêj stûna ola me ye. Baş e, di nav we de Qur'ana xwendî heye? Kesî deng ji xwe neanî. Feqî de werin hemin em di vê hefsê de ne. Heta ku em bi hev re bin, qismetê me bi hev re hebe. Ez ê riknê ol û îslamê ji we re teblîğ bikim. Hey em di hefsê de ne hele bê Xwedê çi dike? Gotin baş e, hemû li dora wî hatin hevdû. Ji bo hefsiyan hînî xwendina Qur'anê bike. Feqî rûnişt da ku cuza efîbeyekê çê bike.